Kuro ez Bedîuzzeman Seîdê Kurdî ji singa xwe derdixim. Ev programa dengbêjên min Şemdîn daye çêkirinê heta di leyfa şeşe de bêm Şemdîn e. Min guhê te girt min û Doktor Rodî. Doktor Rodî rehma Xwedê lê be xelqê Kumancî li re Elazixê bû. Wextê ku Medya TV, Med TV derket berî 16 17 sal ew ji xwe re bi dengbêje tu nas dikirin, tu nasê xwe bi dengbêje dikirin. Digot ne dengbêja Leylê gotiye, Lolo gotiye, ketine binê tesîra axa û nizam çi wek Zahiro dostê min e selamê xwe ji re dişînim li Aydinê jî em mijûl dibin. Got kilama şerê fenek da parê alîkariya Bekira dike Subhoyê Şêxbaran di wî şerê de ye Cimşoyê Kêramûrê xalê Seydayê min ê Abdurrahman Dure ye ji Beglerê Qereca. Zaro di wir de mêl kiriye. Em örnegekê dibêjin belkî ta eşîra wî ya Bekirî ye bi rastî Cimşoyê Kêramûrê zulm dikir. Min ji Abdurrahman Dure re jî got ku xalê te zulm dikir. Yanî dengbêjê we re belkî di hinek ciya de ketibin binê tesîra eşîretiyê fikrî lê ne mana wê ew e ku dengbêj di temamî bulga de dengbêj e nehiştiye dîroka me wenda be. Hela telebê bavê min Resûl Qirinc Ebkerîmê kurê wî pirzim bira Norşînê li ba min bû. Ebkerîm dizane Resûl jê re gotiye Mistefayê Xeloyê Heyran ku tê Gopala Resûl telebê bavê min bûye 15 sal medresa me li Gopala bûye. Heta Şexmaniyê li ba bavê min dixwîne, êvarê ku diçine dîtina Mistefayê Xeloyê Heyran, hevalê Evdalê Zeynîkê bûye. Bavê min got Ruştiye xwendibû, Ruştiye mîna unîversîteyê niha bû, Ruştiye mektebê Osmaniyayê ew bû, eskerî bû. Îca got Osmanî dizanîbû, Farisî dizanîbû, Kurdî dizanîbû, Tirkî dizanîbû, şair bû Mistefayê Xeloyê Heyran. Ku dibêjin Qazî Celal a Dirnegolê nêzîkî Dirnegolê wan e. Bavê min meletiya Dirnegolê ji kiriye li Qireyaziyê wan. Çar pênc wilayeta bavê min nas dikirin. A bavê min li Agriyê hatiye dinyayê. Mela Mihemed Emînê Dilbirî. Bavê min leşkerê Şêx Seîd bû Diyarbekir de. Ji Şêx Elîrizayê Şêx Seîd 12 13 sal meztir bû. Mektûbê wî û Ciyefûn Şêx Elîrizayê Şêx Seîd bi hev re biriye Iraqê û Sûriyeyê wan. Bavê min nekariye derkeve Sûriyeyê wan û ne jî wan kitaba wî ya Îbreta Dunê her dem nava Kurda de bête xwendinê. Bavê me Evdalê Zeynikê dîbû. Bavê min got min tev dîtin şiara xwe de dibêje, Di jina de Pelo û Gulê, di mêra de Mistefayê Xelo û Evdalê Zeynikê û Şêx Zilê ji ava Resoyê qirî welo nabin wê derê. Evî telefona xwe yan bigire eva eva ew ga programa me xirab dike rewşa programê. Aha. Îja bavê min ku Mistefayê Xelo tê Gopala tê medresa me êvarê milet çine cem. Min got ruştiya xwe got Mistefa Kemal Atatürk dibe ku bixeniqîne ev kilamê şera ku Resûl Şakir dibêjin tev kilamê Mistefayê Xelo ne şair bû bavê min digot apek Şakir jî hebû got mir bi nexweşiya xuriyê Xalid ku ew jî zaf şair bû ez zû wefat kiriye bi nexweşiya xuriyê îja bavê min digot Mistefa digot Mistefa Kemal Atatürk bir ku bixeniqîne kurmanca şikayetê kiribû got got Mistefa sen niye bu Kürtlerin isyan Kilamdan îsmî mesela kilama şerê Milaz girê weylo weylo lêxin bavê bavê min o lêxin şebeqa berê sibê ra qolordiya qerekî sêxin weha mîna nezma cizîrî ku Resûl tê ew kilam ê Mistefayê Xelo e mesela ê Mehî Mîrza wan di şer da ne aha Resûl dibêje bavê min dibê werhasil bi şerê kurd kiriye di jina da Pero û Gulê di mêra da Mistefayê Xelo Ebdalê Zeynikê û Şêxsilê min tev dîtin cewaba Resûlê qirî welo nedan wê derê. Min Şakir jî pirsî bû got Şakir tu dikarî nîv saet kilamê Resûl stîla Resûl a bêjî got Seyda ji min zêdetir e nekaribû bigota kes jî nikare bibêje. Birakî min dengbêj heye Fexredîn zaf kilamê Resûl nêzîkî wî dibêje feqet ew jî nikare mîna Resûl bêje. Kes kilamê Resûl û Şakir nikare di stîla wan de derxe bi rastiyeke ez ne bawer im heta qiyametê jî dengbêjê mîna Resûl Şakir werin welatê me. Dikaribûn ser kevira û dara çêkirina feqîr bûn Resûl Di gavaniya melekûtî û di feqîriya dinyayê de min dihat melekût ra destê bavê min maç dikir, got Seyda te nehişt ez bibim mela, mela qel zekat fitre dida wan zengîn in, te ez kirim dengbêj, ez ser tewsiya te bûm dengbêj. Bavê min Sebayê Xelo sê kilam jê guhdarî dike, dibê kurê baş qirtaxa te fire ye, nefesa te dirêj e, eger tu dengbêjî bikî dengbêj mîna te di welatê me de ranabin, têlê medresê. Bavê min dibê ras û binê meletiyê tensûyê min tu bikêrî meletiyê nayî bibe dengbêj goja Mistefa Kemal miribû ku bikuje got sen niye bu şeyler istiyorsun Kürtler ileride uyanırlar bize karşı savcı got efendim ben şairim ben Türkçeyi de yazıyorum Kürtçeyi de got pê da deh misra çê bike yekî me eynî bike bi Cumhuriyet çê yekî zemê bike got Mistefa qelem derxist deh deqa da deh misra nivîsî me ê Mistefa Kemal kir te wiha Cumhuriyet çêkiriye te. Yê Osmanî re girt bû ji eynî der misreyşe zemên kir got te nerin kir te şerîeta îslamî re kir ey Xwedê qehr û xezeba xwe li te ke û ez jî îro dibêjim Xwedê qehr û xezeba xwe lê ke Pîçê Selanîkê bû hat bû bavê tirka sedem minê Mele Mehedîn digot kuro baş e gotina Atatürk gotina Atatürk meyşe kira Eva bira muqedîme ve wer esir dawî de dinêre ku Mistefayê Xelo bi rastî şair e bû madalya dayê heta vî dawiyê jî Sadiqê Bixazê Resûl dibêje carna di televîzyona TRT şeş de diçin jê reportaj dikin niha 100 çend sal ye li Gundûza gundê nêzîka Qereçomanê tedê yê min ez mînanî hespê kehil pê de diçim exla tev belgenim ez tarîxçî me mela me 19 ziman dizanim ez wextê ku fîlozof mijûl dibin Waya Hecî Navî rast gotiye, telefona min nivîse gotiye Seyda fîlozofê Kurd. Bi rastî fîlozof mîlozof min doçend jî dîtin ne di ne di tesîra min dane. Ez 12 zimana helbest datînim. A li ser tewsiya bavê min Reso dibe dengbêj da destê bavê min maç dikir li mala bavê min jê re nediza. Diya min jê re nan çêdikir nan dixwar diçû mala apê min ê Hecî Evdirehman dibû mêvanê wan di roj sê roj gundê me dima bavê min digot Reso heşt kurê min were bibe kurê min ê neha Ez eraziyê Mela Xidr a, eraziyê me zaf e, bi hezara dolim e di Mela Xidr ez bidim te, destê bavê min maç dikir, digot Seyda şubha min tune ye, qe min nekir. Ebkerîmê kurê pê zere selamê xwe ji Ebkerîm re dişînim. Ebkerîm vê derê Norşînê sê çar rû hatê Şêx Nûredîn hebû cem hebû. Min alîkariya wî kir kêşa Bekira da nûçê mala dengbêja Bekir, me anî Kaniya Berê û Îsmaîl Gawan me alîkarî jê re top kir. Bekirayê wê çerê Dengbêj Şirîn jî selamê xwe jê re dişîne, ji zarok re dişînin. Aha qurba bira dengbêj ji hev hez kin, mela ji hev hez kin, feqî ji hev hez kin, îşî û karker ji hev hez kin, ê mînanî kekê Ebdulxenî beglerê me yê Sowaşiya bira bekçî ji hev hez kin, beglerê Hesena Enwerê Elî Zîberê Silêmanê Ehmed ne eyb e ku dibe AKP'lî, PAKP'lî, kuro ne partîlî erê hinekî.